Bayê sibê, Feratê dengizî. Vê sibehê ba rûyê te dipale. Xweşnefesa berbangîn xewgiriya te didomîne. Ax nerm e di bin lingê te de. Na tu naxwazî şiyar bibî. Wisa nermîn dimeşî, germahiya canê te bihuştî ne. Dostekî te bang dike, Apê min Feysel çû rehmetê. Tu serê xwe bilind dikî, divê tu herî ser mezel. Mirin qet nehatibû bîra te vê sibehê. Ma ne wisa? Bayê sibê xwe ji digo bile, dilorîne keyfxweşiya hebûnê. Lê va mirin. Mirin rewşguherîn an jî tunebûna şêweyekî. Her dem di hişê te de danûstandinek li ser wekheviyê hebû. Rast e, di mirinê de her kes wekhev e. Çi dewlemend, çi hejar, çi gundî, çi bajarî, çi kurd, çi alman. Lê çawa jiyabûn gelo? Bindestî, stûxarî, kedxarî, serdestî. Helbet di vira de newekhevî heye. Lê derdê te bi wekheviyê re ye. Temam di mirinê de wekhevî baş e ku mirov mir, mala nû ku ye? Ax! Di axê de jî wekhevî heye. Çawa? Ax çi hebe dimehîne, dihefirîne. Ax qala axîna kezebê nakî. Kevir, qaxez, dar, xarin, candar, xwedîrûh, bêrûh hema çi hebe, her tişt, her tişt di herikîna zemên de dibe ax. Ax çi ye? Ax. War an qêrîna dil. Qêrîn ji axê ye gelo? Anga ax, qêrîn, çîzîn, kizîn bi xwe ye? Mirov dipêçe war e, germ e, star e, derdkêş, bêdeng, çareserî, yar e, sewdaser e. Her tiştî vediguherîne bi sebr û deyaxê, afirîner û çêker e. Ax wekheviyê pêk tîne. Belkî naylon, hesin, plastîk dereng bihêlin jî na, zeman bêîman e. Yan jî rastgo ye û her tiştî dike ax. Helbet pirî caran bi xêra agir, bi hevaltiya êgir. Weylo, ev baş e jî ha. Lewra ev jerzemîna binemala bingeha hebûnê ye. Gîha, av, darûber bi xêra axê ne. Wek ku dengê we tê. Mane av û hewa jî heye. Tu vî dengî dihundirînî. Belê, wele pêşî di agir de jî wekhevî heye. Mane agir her tiştî wekhev dişewitîne. Helbet dil jî, ma kê sînga yarê pêçaye heta niha? Yê bi dilê xwe. Ka bila agir û şewta evînên nîcoyî bimînin li kêlekê. Her tiştî bi alaza xwe şa dike, direqisîne, bi şabûnê ji ser xwe dibe û dike arî. Ava wekhevî her tişt bi xêra agir bû arî. Ariya paqijî, sadeyî û dermanê paqijiyê. Mane beriya modernîzmê her tişt bi ariyê dihat şûştin ha. Qewmê arî jî hebû wek pêşîn wekû bingeh bi xweşhalî, Bengînî, evînî dibe ev. Ê wele wek sira bayê sibê ye, hişê te, bin hişê te, va wek destar digere û dihêre. Destar a ev xweş bû ha, destarê hebûnê ya dem û dewranê. Te digot wekhevî, ma av jî wekhev şa nabe bi her hebûnî re, wek baran, berf û teriz wekhev dibare û diherike. Av xwe berdide kûrahiyê, av ji kûrahiyê hez dike. Timî ber bi kûrahiyê ve. Gelo çima? Temam her berjêr diherike û xwe bera kûrahiyê dide, li ber belavî û himbêzkirina dar, ar û beran bi wekheviyê ye ku dinizilê rehên wan, reh şa dibin, bi mijandina ava zelalî, têrevînî, dubendiyê naxe navbera tiştî. Ax herikîna ava evînê ya sin guberê yarê, wî hişê te çû ku. Belê vekirina rê rewşê jî diguhirîne wek cih bend û bendav an miskaran diçe ser baxçe, dibe mencenîq, elektrîk û her wekî din. Dibe ku hinek wek ne wekhevî wê bikar bînin jî, ew herikîna wekhevî, afirînerî û şabûn û paqijiyê ye. Îca ba, hava tu hatî ser meseleya bingehîn. Ba jî weke hev digo bile, dikeve paşila her kesî, eniyê radimose, li deşt çiya, newal lûtke, li ser behrê, li kendal, berwar, pace, kozik û çeperan. Li her derê diherike ba. Carna hêrs dibe, her tiştî dide ber xwe, lê na, cudayiyê naxe navbera tu tiştî. Karê bayê wekheviyê ye. Belkî di çeperan de alîgir e, alîgirê bindestan. Lewra çeper li lûtkeyan, li pişt hîman û bangewazî ji azadiyê ma bayê afirîner, nexasim bayê sibê dê xwe bide aliyekê. Ba her xwêdana berxwedêran diramûse, hênik dike hênasan. Çi barîkat, çi çeper, çi kozik û çi enî. Ba xwişka min xweşik dike di şerê hebûnê de, di yê man û nemanê de. Mane xweşikî xwişk e. Ba jî xwişka minî herî xweşik belkî jî meyaser e. Nexasim bayê bakur, bakur. Wey va te cuhê xwe dît, de biherike. Belkî sozdarê keçika Kobanî ye, difetisîne wehşî hemdem awaza milyaketên çiyê yê li Zagrosan an li Şingalê şervan e û şînê digere li Mihabat, şîna Qazî yan jî dilkeserî Helebçeyê ye. Tew afirîna wî ya ji asîman ku dibe havêne hebûnê li ser rûyê erdê. Hêka pîroz dimeyîne bi ahûra re, ax, bayê evînê, yê azadiyê, yê afirînê. Belê her çar daringên esasî yên bingehîn, ar, ax, av, ba li ser qada wekheviyê hespê jiyanê didin çar gavan, didin teleban. Îca ma qadên wekheviyê tenê nin? Na, ew li ser ramana te maye. Tu û îradeya xwe, tu û hebûna xwe, berxwedana jiyanê li hêviya te ye. Mane şoreş lêgerîna azadiyê ya wekheviyê ye jî, lê va raman te bernade. Bera me nabe ku bihar av, havîn agir, payîz ba û zivistan jî ax bin. Demsal jî wekheviyê dinimînin ku çaviyên jiyanê yên hebûnê biafirînin. Lê bayê payîzê bayê hebûnê ye. Yê evînê jî her tiştî hasil dike, digihîne. Herê payîz ba û qada hilberîne. Her demsal bi xweşhal û xwezayiya xwe bingehên hebûnê diafirînin, diparêzin û her dizivirin wek serê te yê xweş serxweş. Li govendê, li semayê banga heqiyê ye her demsal bayê bifîkîn. Bayê sibê ye ku jiyanê dimeyîne. Bila kulîlekî guhê xwe bel bikin, simbêlê genim, simbêlê xwe ba bide, Tirî meya xwe ya xweşî serxweş havên bike, bîh bireqise, beybon nîsan gangilok di dîlanê de bin, şervan xumaxuma bin mijalkên zelal bikin bi lêdana bayê bengîniyê. Bayê sibê afirîna jiyanê û bingeha hebûnê li azan û azara wekheviyê ye. De guh bidê, belkî destarê evîn jî deng bide. Her di xema jiyanê de yî. Ne derd ne bindestî li balê ye. Ne ker ketiye ne werîs qetiyaye. Na, na wele tu hişk vira dikî. Li piyê şêrka ma mejiyê te. Li mehsera gawiran dilê te dilê perpitî. Va mirinê li derî da. Li tehtka ketî xewgînê abadînî. Her û her weke hev, bê êş û azar. Her kes heqê xwe helal bikin. Li vî bawê pakrewanan. Bi bayê sibê re serê te li kevirê gorê dikeve. Şiyarî, lewra azadî li ber bangê ye.